Hela Hejar hela. Hala Çetin Anand kezeba min Wey roj baş xwişka min a hêja û delal ezîza ber dilê min qedreta min a delal. Çawa dixwam? Elûş ser serê min kezeba min silav û rêzê me ji te ra û ji hemû miletê me yê Rojava ra çavê we maç dikim kezeba min. Ji xwe eger biranî me li dinyayê hebin Kurdê me yê Rojava ne bêtir ya wê. Alo. Roj baş kezeb tu çawa nî? Xwedê ez di youtube de be youtube layfa youtube de kezeb. Erê hêdî keydî mikrofon hêdî dayê ez ê dengê xwe bigirim zê niha li we vegerim ya şebab qurbana çavê we. Ser serê min, ser çavê min û tev dihatin bi xêrê Xwedê hatin xwişka qudret te çawan ez li kar im lê ez te guhdar dikim. Bi Xwedê şevê ez hatibûm nêzîkî te bi Tawusê Melek diketî serê min xwişka qudret. Min got ez ê telefon kêm bidim te jî min got bi Xwedê niha feqîrê malbat û şixul û kar û amel min got vala nabê. Vala nabe. Xwedê min bêriya te kiriye xwe min ê. Zilamkê te çilo ne, zarokê te çilo nin û hêvî ku min tev de baş bi rehet bin. Çetîn pêja te nayê Çetîn. Ya bim nima kan bê Çetînê keçil jî pora xwe çê kiriye porê şîn hatiye. Erê bi şeref min ez bar kim tu ser şixulî Çetîn. Dîsa magin zoyxa min rabê ser xwe. Yaq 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 çi pirzikik nexweş. Xwedê ez malim. Tu li malê yî mala Xwedê eva. Erê wala ez xemgîn bûm xwezî tu tu wa min pir. Xwedê min jî bêriya te kiriye xwe min ê bawer bike lê ez ne tenê jî bûm. Ez hatim nava sûka Hanover cem Oz Urfa. Bi rastî cara pêşiya ez Memo bînim. Silav û rêzê min ji Memo re şêfê Ozorfa bi rastî şev di min li cem bûn. Xwarin û vexwarin û hemû tişt camêr da me bi rastî jî me kir û nekir raneşt heqê me. Welew bi çend cara ez çim Ozorfa û bi Xwedê zû bînim jî me nas nakir lê şev di hatin li cem me rûnişt. Em ji xwe re ştexilîn. Û min dît te dît Dilo û Elî jî hatin. Eliyê daye rihê. Bibûrin. Bibûrin birano. Got Maydin zoy xerabê yekê got bi Fatsê. Hat vê dera min de sekinê. Ez kim got bibacim. Em neman gelkî li henover xwe. Em saetkê wilo li cem Oz û Faman me xwarin da. Kêlîkê derketin nava bajêr û em hatin malê. Got te dî ne ez ne tenê bûm biraderkî min nî dijî min re bû. Ji ber wilo. Em hatin bawer bike li Oz Urfa. Ya sîdî hinek hatin miqabilî min rûniştin. Ya selam. Ya selam. Yeke çarçeflî bû lê belê nizam. Carna dil dila xwazê ji bona Xwedê. Ez bawer kim ji Sûrî bûn. Erebê Sûrî bûn. Em çawa bikin? Ya Allahu ya Allah Bakin mala Abdallah Diya xwe gawî hatiye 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 Swêsra Hatiye welatê kafira. Ka çi cem û heye çi nine û çi kin çi nakin. Ka bela xwe serê vê sibê ji wan wechê qebîh vekin. Wek Mala Abdullah û Mala Feyzullah. Yan za me bi zibal ji kudên serê me de derketin ji bona Xwedê. Ev çoplik wek kurdên me yê tirkî bêjin. Bi rastî jî çoplik in a. Heram bê deng ji we nayê Çetîno ma tu nayê cem min jî heram bê tu nayê va dera. Ji xwe min dişembê û sêşembê me kiriye etla. Bawer kim dişembê li cem me etla ye newlo. Tu nema karê dişemba jî bê cem min berê sêşem bû. Zanî Çetîn ji roja ku min dişem bû sêşem kiriye etla di restorantê de zanî çiqa xweş bûye. Bawer bike roja çarşembê ez bêriya şixulê xwe kim. Bêje çarşembê jî êvarê teyê şixulê min hero êvarê min dest pê kin. Saet pênca min dest pê kin. Şixulê min 4-5 saet in. Şixulê min şixulê mihendisa xweştir e li gora serê min e li gora qefê min e. Yanî erê bi Xwedê heyat e. Eyşî jî zehf in li cem min. Serçavê min Amir ser serê min kezeba min û te de bi xêr hatin. Ma bi çilo bikin. Qurbana çavê we sefha me youtube parve bikin ji hevalê xwe re bişînin ji dostê xwe re bişînin ji ejê kiriye me re bişîn ta min ser youtube zêde bibin belkî min dev ji van tiktoka me dev ji facebooka berda bi xwedê min daye ber çavê xwe dev ji tiktokê jî berdim rastî bêjim ji ber ku tiktok cihê qeşmere ye her yekî ji xwedê re ne lazim her yekî ku nehêjayî filsekî wek eraqî bêjin ketiye vê tiktokê Me ji Facebookê baz da me got Facebook lawitiya. Gava em hatin ji bin baranê em hatin bin şerikî. Pek wisa carî pek. Bi cihekî got jekî az bê sûretê wan deynin pişt xwe. Yan sûretê dayikê wan, yanê xwîşkê wan, yanê xatlîkê wan, yanê metikê wan, yanê zarokê wan. Kezeba me Amir. Rihê min. Bawer bike ka ez erim ku derê. Ez erim ku derê. Vegerim Facebookê bi xwedê ez venagerim Facebookê go bavê eyn go şêfê Facebookê bi min re biştexilê. Deh sefhê me rûpelê me me çêkirin û şewitandin. Yaw sefhek min a 100,000 muelim ya sed hezarê şewitîne ji bona xwedê. Hê. Me yek divekir geha pênc hezarê şewtan. Me yek divekir 25 hezara şewtan. Vê cevê talî her heftîkê di heftiya şewtanin. Naşin te got te qey ez nas kirime. Em mecbûr ketin. Û me got bi rastî me TikTok nas nakir. Vê cewxta got çûm ser TikTokê, min nizanîbû pere jî tê de hene. Xelkê hediye ji min re şandin. Gul û mila ji min re şandin, a sindoq ji min re şandin, a dil ji min re şandin. Haya min ji bayê felekê nebû. Xwar bike ji Xwedê. Xelkê got hinka ji min re nivîsand Xalê Qehreman. Got hediye ji te re tên, gelek hediye ji te re tên. Ma çiqa pere ji te re hatine, ji xwe miletê me çavê wan li pera ye mixabin. Min got heyra bi Xwedê haya min ji pera nina. Ma pere TikTokê de hene got erê wela pere tê de hene. Ez çûm mala kirîfkî xwe min got heyra be pere TikTokê de hene ka perê çi ne? Hemû lo ji xwe ştexilîn. Got belê pere tê de hene got ma te li ewa xwe neneriya? Min got cihê got hebe min got na. Belê eşan dora 270 eurokî tişkî wilo hatibû. Wela 270 euro li ser ewa te pak 270 euro. Ê min got heyra bi Xwedê halo çênabê. Ê ez hatime ser TikTokê alemê vê qehreman ji bona pere hatiye ser TikTokê min şikir ji Xwedê restoranta me heye ez nehwicî perê TikTokê me. Ez jî rabûm miştexilî min got heyra perê TikTokê got bên ez ji we re sozê dim ez ê alîkariyê bişînim ji miletê xwe re. Perê TikTokê ez nakim berîka xwe. Te fêm kir. Min got ez ne bi xêra perê TikTokê me û ji min re ne lazim. Çi qabê ez ê ji miletê xwe re bişînim jar û reben û feqîrê xwe re. Û vê cem ketin berê min lîst. Tu gihê kî ê bê ma ka ew pera. Tu gihê kî ê bê wela feqîr kî me heye. Hero yekê bi te re biştalê ê bê wela heqê kirêya malê di malê de ne. Hero dehê bi te re biştalin ê bê wela şîrê zarokan ne. Bû şixulê şehada. Bi rastî jî bû şixulê şehada. Yaw min got min çi bi xwe kir? Qurbana çavê wan. Û a hatin jî ne got nehatin talî min got biqel'in. Yela birayê min ez ê bişînim ji wî re ew ê got ez dixwazim. Û ne vir de ne vir de. Carna çim cem ser rûpelna deverna ez bînim hinik li alîkariyê ji bona filankes û bêvankes digerin feqîrkî wan, jarkî wan, rebenkî wan. Ez çim tevayî wan bim, tevayî wan jî bim. 100 eurokî, 200 eurokî ez bê ez ê te berav bim ez ê bişînim. Xem nake. Û vê tariyê te dît perê TikTokê jî bêtir bi tehediyata derkevin. Tehediyat wexta ku tu lîzê ber berê yekî de. Şikir ji Xwedê miletê me jî ne miletkî wilo merd û comerd e ku biavêjin. Te dît ereba bi milyona ji hev re tavêjin. Ê ma bi rastî jî yanî tê bikevê tehedîkê tu bilîzê belkî 10 euro ji te bên û belkî newin. Yanî heqê çixarakê, paketek çixara çekî re dernakevin carna. Ne wilo perakî gotibê wela heyvê 1000 euro yan heyvê 2000 3000 euro çekî re tên na qurbana çavê wan. Ne wilo ne jî. Lê wexta got tiştik bê bikevê barayekî bikevê berekî arîkarîk bê tiştik bê. Yek arîkarîkê bi feqîrkî xwe re bi jarkî xwe bi rebenkî xwe re bikê. Yekî got mihtacê arîkariyê bê ê Ewropa na. Vê cevê talî hinî Ewropa jî elimî bûn. Wela qehreman bi Xwedê perê me yî sosyalê nehatina. Na lo, tu bi Rebbê xwe kê perê te yî sosyalê nehat ez pera ji te re bişînim yan te perê xwe yî sosyalê berdana qumarê yan tu çûyî te qewadî û ersatî pê kiriya. Meliv dahî va perê me sekinandina qiroşikê di malê de ne. Me ev bêaqilî jî kir min çend kar eşand. Bêje ji ber wilo jî bi rastî got sefha min a YouTube zêde bibe û bilind be zêde bi ji TikTokê berdim. Ji ber got ti deverê din in em pê de herin. Me xwe hetikan me xwe behdilan din va TikToka de. Em bûn ecêba serê qehbika heşa. Her qonderekî ji Xwedê re nelazim ê werê bixwaze sefha xwe bilind bike behsa qehreman Êzîdî bike. Qehreman Êzîdî halo gotiye û qehreman Êzîdî halo gotiye. Ji xwe şêx û malan tê de hene ya sitar ji qehbika xerabtir bûne. Bawer bikin ji Xwedê. Ey ji qehbika xerabtir bûne heşey rûyê wa gon hesab bikin. Carkê ez jî az bûm ez ketim nava TikTokê û ne poşman im min got naxweş. Ya min got 60 milyon Kurd in, nalet li 55 milyonî bê miletkî xayîn e bes 5 milyonê welatparêz û şervan û leşkerê me jê derêxe. Min got ev ê di hemû xayîn in. Vêce ev gotina min qehreman nalet li 55 milyon Kurd hatiye. Erê wela ez nalet 55 milyonê xayîn tînim. Ya qurbana çavê te çetîn tiyay ji rojava heya rihê min o bawer bike êgo kevê tiktokê ji bona pera kevin tiktokê hatin ji xwe ne qasim avê go gelka ji xwe re kirine kar kirine kar 10 saeta 15 saeta yê bikevinê û bi musabeqa û tehediyata bilîzin. Yanî bi alîkî ez heq dim wan jî. Ti şixul û mixul nine û naşixulin. Wexta ku tu rojê 200 euroyî derêxî. Ti hero tê de yî rojê 200 euroyî derêxî heyva te 6000 euro. Ê birê min ez xwedî restorant im heyvê 6000 euro ji min re namînin. Tî hero şixulê ya çetîn qey 10,000 euro 10,500 euro ber bidê te. Ortilî Kazanî. Êzîdî ne Kurd in, Êzîdî ne Kurd ne Kurd in, cehenma te kim ê. Û tişkî di? Tu çî dixwazî? Ka tu çî, ka tu ji min re bêje bê ma tu çî? Bes tu ji min re bêje bê ma tu çî, ta zanim bersiva te bidim. Ji min re bêje bê ma tu çî, ka binivîse. Elbenda tema. Êzîdî ne Kurd bin jî bavê Kurdan e, bavê Kurdan. Yanî ez jî nabêjim gelek car ez nabê ez Kurd im. Ez Kurd im ji bona ji bona biraderê xwe yî welatparêz ez dibêjim ez Kurd im. Ez Kurd im ji bona şervanê xwe ez dibêjim ez Kurd im kayrî bisekina. Bijî dînê Şerfedîn, dînê Şerfedîn çi ye? Ka dikare ji min bêjî dînê Şerfedîn çi ye? Bijî miletê Êzîdî temam qewmê Êzîdî miletê Ezdayî ne. Em qewmê Tawisî Melek in. Dîn nine li cem e. Yanî we dînê Şerfedîn ji kudê ji me re aniye û em kirine dînê Şerfedîn. Şerfedîn zilamik bû hat û çû mir. Zêdetir tişkî din ne dînê Şerfedîn. We ji me re tişkî nû vekiriye we kiriye qirka me û sukira me li ser kêfa kerê wek te divê em bimeşin. Tu ker î. Em ê bên ser mesela kurdîtiyê birayê min. Bi rastî gelek caran ser TikTokê jî zar gotina bêjim ne got niha li cem we tenê bêjim û bi seda û bi hezaran jî carna li TikTokê li me dinarin. Yanî ez ti serbilindayiyê û şanaziyê bi dîroka kurd nakim birayê min. Na. Zanê derkeve lê zê qonderekê bikim devê te ha. Bê namûs. Derkeve ji rûpela min. Te baz da û tu çûyî di Ermênya û Corcîya wa re derketî. Ev sed salê te tu li wê derê. Ka Xwedê zanê bûka wa Ermeniya ya Rûsa ya nizanim çi û tatî xwe ser serên bikê Êzîdî qondeyê qonda. Derkev bênamûsê bênamûs. Berî gost qonderekê bikim devê te a ya ne tiştik. Vê ji nizanim zatot û matotê wek te hatine wela tu ne êzîdî û û êzîdatiya me ji me bistîn xwe bikin wekîlê Tawisî Melek. Ê min ez şanaziyê bi wî kurdê welatparêz dikim. Ez şanaziyê û fexrê bi şervanê xwe û şoreşa xwe Rojava dikim birayê min. Heger ne ji bona wan bûba, bi rastî eyb bû ku însankî kurd jî bêje ez kurd im. Ji ber ku ev 1400 sal kurda tiştek nekir ku serê xwe yek pê bilind bike. Kev kurdê bi nav misilman. Şerê Elewiya kirin, şerê Ermeniya kirin, şerê Êzîdiya kirin, şerê Aşûriya kirin, şerê Süryaniya kirin. Dijmin anîn ser welatê xwe, alîkar bûn bi Osmaniya re, alîkar bûn boydîn tu bi xêr hatî kezeba min. Ez Êzîdî me ji 77 Xwedê tu ne Êzîdî û Êzîdatî bi te re ne. Ya tu derkev serê min bin guya evdê nede lê zê bi te de bifecirim ha. Ez bi te de bipeqim ez ê Rabbê te di serê te de derêxim. Ne li guh eqlê min te re li bin guhê hev kevê. Tu ji 77 bavê xweş ku Êzîdî. Ka ji min re bêje. Tu karê destê xwe deyne ser bextê xwe bê wele diya te tiştek nekiriye gewat. Ne bênamûs karê were mijara yekî li bin gev dibide, serê yekî li bin gev dibide zanê. Ji xeynî vê şoreşa Rojava û şoreşa pkk çi şoreşê ku hatine avakirin Kurda bi destê xwe ew şoreş şikênandina. Kurda bi destê dijmin girt û dijmin anîne ser axa xwe. Kurda Tirkiyê ava kir ji Tirka re. Kurda Sûrî ava kir ji Sûriya re. Kurda Iraq ava kir ji Iraqiya re. Kurda Îran ava kir ji Îraniya re. Te fêm kir? Ne te ez vî kûçikî bavêjim. Entfernen. Yala. Êdî. Nutza vorübergehend blockiert. Yala bixwe. Siktir. Siktir bi gewadê gewad. Ya ne tiştik. Qurbana çavê we. Kurda gotibê tiştikî baş ev 1400 sal ji xwe re kirin, ji axa xwe re kirin, ji miletê xwe re kirin, tiştik nekirin birayê min. Nihayê min wek êzîdî. Ez karim bê ez kurd im, ez karim bê ez ne kurd im. Ji ber ku ez ne bi kurdîtiyê mam li ser vê zimanê xwe û edeta xwe û teqalîdê xwe, birayê min û kultura xwe. Ez li ber navê Tawisî Melik, ser navê Tawisî Melik û li ser navê êzîdatiya xwe ez mam. Êgo çand û huner û kultur û dîrok û û cerg û birg û ax û ziman parastî Em bûn. Bav û kalê me bûn. Êgo li ber xwe dayî û misilman nebûyîn û teslîm nebûn û xizmet ji dijmina re nekirin, dîsa em bûn birayê min. Heqkî me yî mezin û mafkî me yî giran û mafkî me yî mezin di wê axê de heya ji ê her kurdekî bêtir. Ew kurdê ku misilman bûyî û çûyî ser dînê îslamê. Ber li dîroka bav û kalê xwe binêrê, bê ma bav û kalî tilhayî ketiye nav xwîna çiqas êzîdiya, ketiye çiqas ermeniya, siryaniya, kildaniya, kakaiya, sabaiya, elewiya û kî û ne kî. Yanî milyon û nîv ermenî bi destê wî kurdî hatin kuştin ew kurdê misliman niha vêce hinek derketine li ser TikToka û Facebooka dibêjin ermeniya ferman li me kurda ra kiriya. Yanî xeberek heye dibê li mida û xwe giriyand li mida û xwe giriyand û çû jî girhê min jî ter nekir. Kay di deqakê ji kerema we re. Alo deqakê alo deqakê deriyê milê de deriyê milê de kezeb û her de havra xweşkayî bişavin ez ê dayika xwe de bar nenem dayika YouTubeê de ba kezeb Fawaz Tamam bira bes behsa wê bike û xelas nabê jî bes bê ser zimanê xwe û xelas û her du jî. Ê. Ê ber wî biqehrîne û problem kin navbeyna wan de Ibrahim. Aha wilo serê xwe pê nêşîne û xelas. Ne navê wan bêje û ne navê wan bî ser zimanê xwe. Na na ti karê herê kujanê ji xwe re te here lê navê wê bes bî ser zimanê xwe û xelas. Erê. Erê. Na na. Baş e. Baş e ruhê bi Xwedê di layîfê de me, min di layîfa YouTubeê de me. De bi xatirê we kez e, bi xatirê we. Ev meşakil û problemê TikTokê jî xilas nabin zanî. Bawer bike TikTok TikTok bûye bes cihê mişkila û vê cihê min jî ez bûme weke foya vêya îtfaiyê. Li ku derê şer pê keve û agir pê keve. Xalo Qehreman, birayê Qehreman, were bi me ve, were bi filan deverê ve, were wan hev dibîne, were wan nizam çilo bike, karê min bûye ev. Bêje mesela dîroka kurdî birayê min û mesela miletê kurd, dilê xwe negirin birayê min dîroka we ev e. Halo tê gotin, halo hatiye danîn, halo me dîtiye. Zêdetir, heger pkk nehate û şoreşa pkk nehate û îdeolojiya pkk nehata bi şeref û namûs bi şerê Xwedê yanî sêr bê Kurda ê fêhêt bikirina ku bi Kurdî biştalîna, fêhêt bikirina ku bigotina ew Kurd in. Yanî ber diaş Xwedê re bikin, deh nana çêkin, neh nana bidin ser qey serê pkk û îdeolojiya pkk û şervanên pkk û nankî bixwin birayê. Ji ber ku ne ji pkk bû, Kurdî dî nebû. Li her çar terefê Kurdistanê û tarê ku dera dinyayê jî birayê min, ma kî ya? Bi navê Xwedê TikTok bûye cihê zatûta. Ev sedî sed e kezeba min. Ev sedî sed e Amir. Zanî heger pkk nehata halê Kurdayê çawa bû? Başî şoreşa Rojava tenê bîn ber çavê xwe. Şingalê tenê ew korîdorê ku pkk vekirî Şingaliya re ku ne ji pkk bûa ne 15,000 Şingaliyê bihata kuştin. 150,000 Şingaliyê bihana kuştin û qelandin belkî biçûa 200 hezarî jî birayê min. Yek ji wan nema filetê rihê min. Heger şoreşa Rojava ne ji pkk bûa, jinê Kurda Xwedê zanê niha di Somalya û Sûdanê re derket. Xwedê zanê keçikê Kurda ê di ku derê re derketina. Vêje di ser vî qa tiştî jî de ê ku herî tûn li dijî vê şoreşê rabe dîsa Kurd in. Yanî ez ê bi 15,000 20,000 şervanên PKK'ê canê xwe dan ji bona welatê xwe. Bi şerefa min ez bawer nakim 100 şervan bi destê dewleta Tirk hatibê cangorî kirin. Hemiçke bi destê Kurd e. Şoreşa Mela Mistefa Berzanî şoreşek îslamî jî bû û şoreşa Berezencî şoreşek îslamî bû, şoreşa Qadî Mihemed şoreşek îslamî bû. Qazî Mihemed new'en ma wek mesela şivanê Sîno bêjê dîsa hebikî ji vanê de pêşketîtir bû. Yanî qaşo dawa kurdîtiyê kirin. Şoreşa Şêx Seîd şoreşek îslamîya, selefîya, wehebîya, daişî bû birayê min. Heger sibe Kurdistan bi destê wan bihata avakirin halê me yê çawa bû? Kurdistanek çilo ji me re bihata avakirin? Wexta ku nego niha hinik xwe az bikin hinî Berzanî ser rêbaza cenabê Serok Mesûd Berzanî bin ji me az bibin dilê xwe ji me bigirin. Lê wexta Ebdulkerîm Qasim Serokê Iraqî wê demê hat cem Mela Mistefa Berzanî xwe ji pê re biştalê bê ino tu çi xwazê? Goz Kurdistanekê xwazim tu Kurdistanek çilo xwazê? Raşt Quranê goz Kurdistanekê ser şerîeta Quranê dixwazim şerîeta Îslamê. Ê ku heyra Êzîdî hene, Aşûrî hene, Suryanî hene di nav te de gelek milet hene ku ne misilman ku qebûl kin qebûl kin qebûl nakin ber derkevin. Û dîsa ê ku şoreşa wî şikêrandî kê bûn? Dîsa Kurd bûn birayê. Dîsa Kurda şikênan ji hidûdê Îranê bigire heta bike hidûdê Tirkî cehşikê Sedam cehşêtî ji Sedam re dikir. Ev vê ce ber ti kes nebe ji me re nebêje nebe welat ma tu Kurd î yan tu Êzîdî. Na ê min bi serbilindayî ez dibêjim ez Êzîdî me. Ez bav û kalê xwe serbilind im. Ne bi vî tirtekê ku niha hatî me re derketî ji me re nivîsandî Êzîdîkî Rûsyaya bê me ji ku derê ya dînê me şerfedîn e. Vanê hal û Êzîdatî xera kir, Êzîdatî taromar kir. Fikirnî qirêj, fikirnî ne baş, tiştnî ji Xwedê re nelazim xorafat anîn kirine nava Êzîdatiyê. Êzîdatî jî ne ew Êzîdatiya berê ya. Êzîdatî jî ne ew Êzîdatiya bav û kala ya. Her yeke rabûye ji xwe re tiştik daniya û ji xwe re qewlik, ji xwe re şe'r, qewl, ji xwe qewl û ayet û mayet û tiştî hal û hemiçik şe'r in. Her yekê şe'rik û du şe'r bi xwe re ava kirine, wek mesela wî qewalê ku hatiye digot, ku Xwedê kaxezek daye destê Tawusî Melek, Tawusî Melek mohr kiriye daye destê Şîxadî û Şîxadî imza xwe lê daye û bela kiriye. Ma baş e, ev bû reîsê dewletê û wezîrê dewletê, ev bû mudîril-am, ev bû. Konsolosa dewletikê, konsolî yani bo çi? Van xurafata birayê min. Şêx Alî Halo gotiya û Xwedê Halo gotiya û Tawusî Melek Halo gotiya derewa bahweriya Êzîdiya nabêje wela filan kes Xwedê Halo gotiya. Bahweriya Êzîdiya dibê bahweriya me wilo dibêje. Ji ber ku em di bahweriya xwe de dibêjin Xwedê bi ti kesî re neştexiliya. Wextê wexta ku Xwedê bi ti kesî re neştexilî bê em nikan xwe wek misilmana bikin em bêjin em bê Umirtu en uqatilu nas heta en yeşhedû la îlahe illallah we enne Muhammeden Resulullah. Harradallahu l-mu'minîne alel-qital. Wekt mesela pêxemberê umetê bê Allah ji min re gotiye harradil mu'minîne alel-qital. Qurbana çavê we. Allahê wî jê re gotiye. Kitabek ji xwe re çêkirina hemû gotinê Allah in. Tişta xalî de. Ê ji xwe ti kesê jem Xwedê nehatiye birayê min. Qurbana çavê we. Kî Xwedê dîtiye, kî zanê Xwedê heye Xwedê nine. Me navik çêkiriye bi navê Xwedê berî her kesî me ev nav lê kiriye. Berî go misilmantî bê, berî go filahistan bê, berî go cihû bin. Ev nav me derê xistiye birayê min. Miletê Ezdayî. Em qewmê Ezdayî ne. Miletê go Xwedê em dane. Ê go ez dame. Yanî em qewmê Xwedayî ne. Me ev nav li xwe kir û berî her kesî me ev ziman derê xist. Berî her kesî me ev gotin gotin. Berî her kesî me Xwedayê xwe nas kir. Xwedak heye, tebîetik heye go vê dinyayê û vê kewnê dimeşînê wek mesela Mala Tiro, Mala Abdullah. Hatiye dibê li devê deriyê tuwaletê sekinê dibêjê heger heger tu çûyî tuwaletê qurbana çavê we divê hûn hûn ayetkê bixwînin. Ê baş e tu çûyî tuwaletê ebo mêza te kê goşte bikevê, heşik guhê te kê goşte bikevê yanî tê li hêviya wê ayetê bê tê wê ayetê bixwîne û tê derbas bê. Yan jî divê tu bi lingê çepê derbas bê û bi lingê rastê derkevê. Ê baş e, heger îlaha, heger xwedaya, heger çiya mutenatuaya bê ma çiya ê ku vê kewnê dimeşînê. Dev ji heft tebeqê erdê û ezmên berdê. Dev ji va qas teyrika û her teyrekek 40 milyar kîlometr ji erdê dûr e û her teyrekek bi qasî vê dinyaya gişt. Birayê min, ev stêrikê li ezman e. Bi milyara stêrik hene. Yanî ev xwedayê te bi ji vaqa tişta berdê û çavê wî yê lingê te bê bê ma tu bi lingê çepê çûyî tuwaletê yan tu bi lingê rastê çûyî tuwaletê. Xurafat birayê min. Û vêce kir jî hene ê bên li ber destê van kera. Ê bin li ber destê van pirsa kin. Seyda, Mam halo bikin gelo Xwedê me efo bike. Baş e te dizî kiriya, te xelk kuştiya, te malê xelkê biriya, te zinêkarî kiriya, te derew kiriya, fi'lik nemaya te nekiriya, were tobe bike te efo. Ev çi îlah e? Ev çi Xwedaya Xwedayê got efû bikî. Niha ez rabim cerîmetkê bikim. Ez fi'lkî bikim, fi'lkî nebaş, fi'lkî giran. Heta sed salî dijî ez sabim ku dewlet pê bihesê min bikişîne pêşiya mehkemê bê were. Beriya sed salî te filan kes kuştibû. Ez çiqasî min ew sed sal min tobe kiriye kuştin. Ew sed sal min destê xwe nedaye tu kesî de. Lê belê berî sed salî min yek kuştiye mîsal birayê min û û dewlet pê hisaye. Qanûn pê hisaye em bikişîn pêşiya mehkemê. Linkî min tirbê de ye û linkî min ji derve ye dîsa mehkeme bikin. Ez ê bi heyra min tobe kiriye ev sed sal bi tiştê re bê na bi seng na. Te tobe kiriye jî qetla însan kê stûyê te de ya. Na wela tu çi bikê? Û heta saniya talî jî gotin ne misilman bê gote şehadeta xwe anî tê herê cinetê. Yanî heyata xwe sax. Ez ê derbas kim ji însankî êzîdî mîsal heger Allahê misilmana Allahkî rast bê. Heger rast bê. Ji xwe baweriya min ji li edyana nayê û bi misilmantiyê ebeden nayê. Dînkî faşil e ji min re zanê. Yanî ev ê dêhma dîsa bi kêmasî. Tifaqê başiyê û tifaqê û xêr û xweşiyê ji xelkê re dixwazin. Lê yê misilmana ez ê 100 salî êzîdî bim, berî ku ez ketim ber mirinê min ên û min fêm kir bi ên û dînê misilmana dîn kir rastî ez ê şehadeta xwe bînim cihê min bû cinet. Ê kuro bi xwedî bi xwedî bi xwedî got xwedê ji ezmana bî. Bi şexsê xwe, bi nefsê xwe ji ezmana bî û werê li ber min bisekinê bê qehreman tu nebê misilman ez ê te di nava agirê cehnemê de ez ê heta hetayê te bişewtînim ez ê bê na Xwedayê min bişewtî û ez nabim misilman. Û ev çi Xwedaya Xwedayê got te bikê nav agir te di nava agir de bişewtînê. Tu li vê dinyayê cerîme dikê kê qanûnê te bigirê ê bê te ev cerîme dikiriye 5 sala heps. Te fêm kir 5 sala heps em ê li te bigirin. Ê baş e min ne dizî kiriye, min ne derew kirine, min ne zinêkariya kiriye, min ne fe'lik û finet wela zinêkarî gelek min kiriye û ne rast e. Elmo min ne malê ti kesî xwariye, min ne serê ti kesî jê kiriye. Ji bona çi tê min heta hetayê di nava agir de bihêrê û kanî rehmeta te. Tu çima nabî wela qehreman te zinêkarî kiriye bi Xwedê 150 carî tu çûyî cem jinik û keçik û wan. Ez ê te 150 salî di nava agir de bihêlim piştî 150 salî te derêxim. Û çilo tu Xwedayê tu bê rehmetun lil alemîn. Rehmetun lil alemîn ev Allahê wan. Allahê got bê rehmet lil alemîn. Ka rehme dilê te? Vêce van xurafata û van tiştika aqilê miletê me birin mala miletê me xira kirin, miletê me şewitandin, miletê me demirandin. Tiştek nema nayên serê vî miletî û hê jî gelek ker hene li dûv wan û gotinê wan û ştexaliyê wan diçin. Û li wê dinyayê, li vê dinyayê îmtîhana ê birayê min. Ez ji îmtîhanê zû ve xelas bûme û min îmtîhanê zû ve qezinc kiriye û şehde jî min standiye. Ez ê kêfa xwe kim, bi Xwedê ez qehbîtiyê xwe kim, bi Xwedê ez xwim, bi Xwedê ez vexwim, bi Xwedê ez kêfa xwe kim, bi Xwedê ez û hevala xwe bi destê hev digirin em çin avê, em ji xwe re digerin. Tiştek ne em nêgo ji xwe re nakin. Lê ez tadêriyê li beşeriyetê nakim. Ez xerabûnê nagînim ti kesî birayê min. Qebûl kî efendî qebûl kî. Qebûl nake tiştê jê bê ber bikî. Tiştê jê were ber bikî. Ji min re ne derd û ne xem e. Û bawer bike bi Xwedê bi Xwedê jê jî natirsim. Û ez hesaba wî û havê qonîka çixarê jî nakim. Wekî li ser heqî ye çima were tadêriyê li min bikê ev Allah. Nabê Allahî heq a. Allah alel heq. Wekî Allahî heq a birayê min. Çima nexwe xwe neheq dikê? Ez ê rexnê xwe jî lê bikim. Good morning my baby. Çanî delala ez YouTube de ma berxwe. Tê tişkê nexwe tê tişkê bike. Na. Baş e berxwe. Yani ser heqiyê, ser heqiyê. Ke heqiya wî? Heqiya wî got rajê şûr bike destê te bê wela şerê xelkê bike û serê xelkê jêka û zarokê xelkê bik sebaya û cêrî ji xwe re û jinê xelkê bik cêrî ji xwe re heta behweriya xwe min bîne. Heqiya wî divê tu rabê rojê 5 cara sibehê û nîroyê û êvarê û bi şevê û berê sibehê tu rabê jê re îbadetê bikê tu kirî ebîd ji xwe re. Heta ku li wê dinyayê kerxanekê ji te re ava bike, 70 horî. Baş e, 70 horî. Tu bê mazê çi bikim jina xwe? Ebê jina te bê mezina horî ye. Jina te ji her horîkî xweşiktir dibe. Ê baş e qurbana çavê we gelî birader ez ê pirsikê ji we bikim û ni bi Xwedayê xwe kin. Niha hûn çûn dîskokê. Û di wê dîskoyê de 1000 keçik tê de ye. Û yekê di nava wan keçika de ji hemiçka xweşiktir e ya herî xweşik ew e. Û wê ya herî xweşik qîma xwe bi te anî. Tê serê xwe bi 1000 keçikê dibêşînî. Tu bi Rebbê xwe kî. Wekî jina min li wê dinyayê ê ji hemû horiya xweşiktir bî. Ez ê çi bikim ji horiya 72 horiya. Nala jina te rûniştiya. Li ser textê siltana ha halo kiriya û li ta nerê bê ma tu çilo heşa tu dinihê horiya tu kutê horiya li ta nerê başî mêrê min çi jê hatiya peq mêrê min çi bi serê vê horiyê dikê peq qarwara vê horiyê li ezmanê hefta digerê di bin terkê zilamê min de. Yanî hebekî mantiq bifikire ji xwe re. Heger jina min xweşik bê û jina min ji hemiçka delaltir bê û evê di ne wek jina min xweşik û li hev hatî bin, ez ê çima serê xwe van bêşim? Na wela ez ê bi jina xwe re bim birayê min. Baş e birayê min belkî jinik çû û mêrik jinik çû cinetê û mêrik çû cehnemê. Ev jinikê din ê ku kî di wê jinê nê? Ka ji min re bêje. Kî lê siwar bê, kî bikutiyê ji xwe re? Vêje her malaq û şêxkê werê tiştik û gotinê valayê bêjin û ştexariyê valayê bêjin. Di nav Êzîdiya jî de bê yekê werê bê wele Şîxadî ji sira Tawisî Meleke. Ji sira Tawisî Meleke çima mir? Yekê werê bê Şerfedîn dînê min e. Şerfedîn dînê te çima mir? Tiştê ku em zanin û tiştê ku me nas kirî û me fêm kirî Xwedê û Tawisî Melek û Tawisî Melek ji sira Xwedê ye, ji nûra Xwedê ye, ji ji tîrêjê Xwedayîna Tawisî Melekê ve ye. Baweriya me hemiçik bi navê Tawisî Melek ve girêdaye. Berat name Êzîdiya de gelî bira ji kurdê xwe re zê bêjim. Berat tişkî gelkî muqedes e. Berat ji axa Kurdistanê û ava Kurdistanê û zadê Kurdistanê hinkî ji mast çêdikin, zad, û hinkî zeytêkê navê te dît zeyt û mast zad e. Çêdibe ew sonda herî mezin e li cem Êzîdiya gotin berata sond bixwîn. Li cem misilmana Qur'an e, li cem mesîhiya Încîl e, li cem me berat e. Di wê derê de baweriya me dê xweyakirin bi în û axa welatê te û ava welatê te û zadê welatê te ji her tiştî pîroztir e. Berat kirina beratê Şîxadî. Ê berî Şîxadî berat hebûn. Laliş ev 3000 4000 sal emrê Lalişê ye birayê min. Lalişa mala Şîxadî. Ev 800 900 salê Şîxadî birayê min. Ez ne li dijî Şîxadî me. Şîxadî hatin reform in, ava kirin, çêkirin, belkî ji wê demê re lazim bû. Lê bes in hûn jî bên henekê xwe bi miletê Êzîdî bikin, van xurafata û van derewa. Hûn tên serê Şingaliya wan dagirin û serê van Êzîdî Iraqî dagirin, hûn van gotina ji wan re bêjin. Serê me van tişta nagirê. Cemahî kirine cemahiya Şîxadî. Ji xwe Êzîdiyê Rûsya navê Tawisî Melek jî nema tînin ser zimanê xwe. Di nava qewla de navê Tawisî Melek tu his nakî birayê. Hemû tişt bi Şîxadî ve girêdane. Heta dibê rehma Şîxadî li te bê. Ê baş e, yekî mirî çilo rehma wî yê li te bê? Miriye birayê. Tiştik nemaye. Belkî hestiyê wî jî hela hene. Ev 900 sal. Bi cevan fikrê edyana û bi rastî bilexes misilmantiyê mala mala me xera kir. 6500 camî bes li Kurdistana Iraqê ava kirine. Tu nîvê wan camiya tu bikî hêm, tu bikê medresa, tu bikê bexçê zaroka, tu bikê cihê ilm û cihê zanebûnê û cihê xwendinê û cihê kêf û eşqê, miletê te yê gelkî bi xêr û silamettir bû. Perê ku 6500 camî bi milyara te pere li wan camiya dana. Salên zam çend milyar meaşê şêx û mela û sofî û heciya ku tu ji wan re dê tu mesrefê li wan dikê û li wan camiya dikê salê ku te bidaya zarokê pêşmerga, te bidaya malbatê şehîd û cangoriya, te bidaya jar û reben û feqîrê xwe, ti kesê feqîr li wî welatî nema. Malakî got ne hurmetê ji ala me re digirê, ne hurmetê ji sirûda Iraqî bi re digirê. Di berlemanê wan de ji ber ala wan ranabin em bê ala kufrê ya. Ji ber sirûda Iraqî bi nabin em bê sirûda Iraqî bi kufr e çima û nakin tala el bedru aleyna. Te fêm kir. Ji ber van tişta ranabin, rûniştî xwarî vexwarî, Meaşkî meaş ji wan re tê û herekê xaniyê wan û qesrê wan û vîlayê wan ji xwe re em rakirina. Birayê deqakê. Lê belê ew pêşmergeyê rebenî feqîrî jar got sengera de senga xwe daye sênga dijmin heqê kirêya wî pê re ne heqê îcara wî pê re ne birayê şîr nina got bide zarokê xwe wexta got birîndar dibe heqê dermanî ne got îlaç bê. Yanî çilî çilo yekî got, Hurmetê ji ala min û sirûda min û pîrozbayiyê min re negirê û hatiye bûye fitne di nava min û welatê min de. Halê wî bi sedqet ji halê wî kesî xweştir e, ew ê got xwe di ber min de dê kuştin. Yanî tu bawer kê got bibin dewlet? Ev bibin qewm û bikevin nav qewma. Darf man alles Muslime auch nach Lalish? Ich würde Tu karê birawo ya natürlich darf man. Natürlich darf man. Beispiel bei Moslem in Mekka darf man nicht rein. Du musst Moslem sein. Ohne ohne dass du wenn du kein Moslem bist darfst du nicht rein. In Mekka, aber bei Lalish kann jeder hingehen. Das originale Jesidentum bezieht sich auf vier Hauptelemente des Lebens wie Erde. Rast e birayê min. Auf vier Elemente, Erde, Feuer, Wind und yê çara çi bû? Bila roj û a û av Wasser. Xerîb, na kezeba bi to. Mekke darfst du nicht rein, alles nicht Muslime. Dewleta çi ye qurbana çavê te dewlet? Yanî tu bawer dikî rojkê Kurdistaneke yan Êzîdxaneke ava bibî? Tu bawer dikî xewn û xeyal e birayê min. Ji ber ku miletê te miletkî faşil e, exlebiya wan faşil e. Miletkî xayîn e, miletkî xwefiroş e, miletkî tirsonek e, miletkî ceban e. Yanî hestiyê wan herimîne, xera bûne. Û em hatin, me ji ber wan baz jî da, em hatin va dera jî, ê wek Mala Tiro, Mala Evdila û Mala Feyzula li duv qûna me hatin va dera jî. Bi şev û ro li welatê xwe dev tavêjin, Mala Evdila zikrî neyê xêrê bê. Bi şev û ro wexta heta ku li Tirkî bû madî wek madê kûçika bû di zerikê de wek zerika sêwî a ava xwar, niha tu lê biaşînî rengê wî çi de gîş bûye, xeyirtiye, guhertiye birayê min. Vebûya li welatê filaha, li welatê kafira. Bi şev û roha dev avêt miletê Ewropa gavê ku çûne welatê kafira bûne kafir. Û niha ew hatiye welatê kafira. Çavê we maç dikim. Silav û rêzê min ji bona her însanekî baş û dema we bibîne xweş û geş û sêvîkim we kêlîkek xweş ji me re derbas kir. Guh nedin van gotina van şixaliya bixwînin xwendin. Xwendin li ser hemû tiştî re bigerin dinyayê bibînin. Bi xelkê re bidin û bistînin. Edet û teqalîdê baş ji wan bineqînin û wêne baş bavêjin. Fikrê eşairî û fikrê melalî û ê dîna ji serê xwe bavêjin. Ev tişkî ji te re bi ser nayêxê birayê min. Kuştina jina ji xwe deynin. Şeref û namûsa we berdekevê qûna jinê heşa. Di qûna jinê de çi ye? Di qûna her însankî de gû e. Hek te qûn ji xwe re kir şeref, mana wê te gû ji xwe re kiriye şeref. Qûna jinê ne şerefa min e birayê min. Qûna jinê ji jinê re ye. Ez ê çi bikim ji qûna jinê? Wexta ku min şerefa xwe kir nav gû mana wê ez ji bona gû her tiştî dikim. Ez ne ji bona tişkî baş dikim. Gulîstan Ferho tu jî bi xêr hatîn û te de bi xêr hatin ser çava hatin. Ê ku gotinê min hes nekirîn bir dîse vîdeoa min vegerînin ji xwe re lê bihesin. Silav û rêzên min ji bona we çavê we maç dikim û demek xweş û geş ji we re dixwazim. Xwedê û Tawisî Melek her û her we bi xêr û xweşî bike. We bi gul û çîçek û sosin û rîhan û beybûna şa bike. Ti qeda û bela nebînin, ti kul û derda nebînin û we dûrî xezeba şêx û melayê misilmana û îslametiyê bikin birayê min. We dûrî dîndara bikin. We dûrî fe'l û finasê dîndar van reh dirêj û şaşik qirêja bikin û biya dîndara û gotinê dîndara nekin. Jiyana xwe binêrin, welatê xwe ava bikin, bixwînin, bi ser kevin. Ji keçikê me jî re tişkî bêjim. Ev keçikê me yê li Ewropa. Heger te yarkî xwe doskî xwe girt ber ne qatil û dijminê bav û kalê te bê. Em nabêjin te kêfa xwe neke. Tu yekî xwe bigire, yekî Ewropî bigire, yekî çavşîn bigire, yekî çavzer bigire kêfa te ji miletê te re nayê. Yekî Ewropî ber tirtir lê xwe. Neçe yekî qûnreş tê berdê ser xwe û sibe jî vêca ê bidê royê me bê wela min bi halê bê kurd kiriye min halê bê kurd kurd. Heger tu pê re zewicî jî em ji em ji xwe aciz in. Hingî em qebîh in. Vêca tê rabê reşik û beşika bikê na me wek wek edetik li başûrê Kurdistanê çi be keçê xwe din Sûdanî ye. Çima misilman in? Yanî her yekî ku werê misilman bê ê xwe li miletê me xê. Me bûne qalibê kîr xwe re. Silav û rêz ji bo na û çavê we maç dikim.